Ve lein eşrekte leyehbetanne ameluka. Dibê heger ku tu şirîka çê bikê wê emelê te bişewtê. Êdî van kafira li dinyayê şirîka Reb û îlah ne sixte li hember qanûn û nîzamê Xwedê û li hember îlahtî û Rebbîtîya Allah çêdikin, ava û qenciyê we hemû dişewitin. Weke niha di dewletekê de hinek însan li ber wê dewletê û qanûnê wê û beyreqa wê û mezin û serokê wê gorabin. Lê belê ew însan ji hevalê xwe re, ji cîranê xwe re, ji derdora xwe re zehf qenc bin, xizmet kiribin. Ev dewlet yê wan efû bike. Wê bêjê wela wina qenc in, we ji cîranê xwe re we qencî kiriye, xizmet kiriya, lê we hema we neyartî bi min re kiribê jî we herb bi qanûna min û eskerê min û polîsê min re û beyreqa min re û serokê min re we kiribê jî we heqaret li min kiribê jî hema ez ê we efû kim. Yê efû kê? Na. Ew dewletê wî teror qebûl bike û yê pê re şer bike. Ne wilo? Ha, divê ku serê her tiştî naxwe dewlet li wê qenciya birdewê de namêzenê. Ka hela tu ji dewletê re tu teslîm î yan ne teslîm î? Piştî ku tu ji dewletê re ne teslîm bê, tu çi qatî qenc jî bê dewlet li va qenciyê te li xelkê namêzenê. Îdî Rebbê alemê jî piştî ku tu ji wî re neyî qenc bê, tu ji wî re neyî teqwa bê, tu teqwatiya wî nekê û tu îman û baweriyê bi kîtaba wî, bi Resûlê wî, bi şerîeta wî tu newênê, Hingî Xwe Teala li ba qenciyê tê ku te dinyayê kirî Xwe Teala lê namêzinî. Dîsa Rebbekî camêr a. Xwe Teala heqê va qenciyê te ê bayê kafir di dinyayê de didiyê de. Ji bo ku qencî kiriya, xizmet kiriya, bi ser aqrebayê xwe de çiwa, alîkarîkek li hinek însanê derdora xwe kiriya, Xwe Teala ji vê dinyayê rizqê wî zêdetir dike. Emrê wî dirêj dike. Nahêne nexweş bikeve. Mesela bela bi ser de didê alîkî. Lê roja qiyametê Êdî Xwe Teala efû nake. Weledarul axireti xeyrun lillezîne teqew. Ji xwe Rebbê alemê dibê inne ekremekum indallahi etqakum. Qencê we li ba Xwedê ku teqwadar bê. Gava tu teqwayiyê li ba Xwedê nekê, tu ji Xwedê re ne teqwa bê. Tu neyê qencî. Efela taqilûn. Ma hûn aqil nagirin. Ya hûn bifikirin ji xwe re. Ya aqilê xwe bişixulîne. Ane însanek. A dev ji dewletê biqere. Em me mînak û ornek me ji dewletê anî. Ana ez ji te re neyê qencim no. Ez û tu ne. Ez neyartiya te dikim, ez zerara te dikim, ez xisara te dikim, ez seba te dikim. Ya li buwara te ez jî neyê qencim. Lê ez jî ji vî gundî hemî kî re ez jî qencim. Ji gundiya, ji ehlê vî gundî hemî kî re ez jî qencim lê ji te tenê re ez jî neyê qencim. Ji her kesî re ez xizmetê dikim. Ez hurmetê, alîkariyê, xizmetê ji hemû kesî rê vî gundî re dikim lê ji te tenê re nakim. Ez ji te tenê re nakim. Ez neyartiyê, zerarê li bara te dikim. Tê qencî kêm bikey, tê hej bikey. Tê bêwelatiyê qencî. Tê ereba xwe dê min. Tê perê xwe dê min. Tê min ereba xwe siwar kê. Tê xizmetekê tê arî min kê. Tu textor bê. Tê werê min ve. Na, tê bêya tu neyartiya min dikê. Heyra zî ez jî qenc im. Tê bima min çi tew qenciya xelkê ya. Piştî gotî ji min re neyê qenc bê. Tu neyartiya min bikê ez jî ez ê neyartiya te kim. Êdî ev însanê kafir piştî ku neyartiya Rebbê alemê bikê, Rebbê alemê jî Yê wî neyartiyê pê re kê Rebbê alemê jî yê xezeba xwe lê kê wî kê cehenemê de. Nabê wela. Ji însanekî re qencî kiriye naxwe. Ewil îmanê bi Xwedê bêne û qenciyê êdî bi însana bike. Ji Rebbê xwe re jî qenc be û ji însana re jî qenc be temam çêdibe. Heta îze stey'ese rusulu heta ku êdî resûl bêhêvî dibûn. Yanî me ji her qewmekî re me resûl şiyandin. Heta ku êdî ev resûl bêhêvî bûn ku êdî milet îmanê bi wan nayênê. Wa zannû ennehum qed kuzibû û bawer kirin ku êdî tekzîb li wan tê kirin. Yanî xelk wan li virê diqulibênin, îman û baweriyê bi wan nayênin, îşkence li wan dikin, henekê xwe bi wan dikin. Câehum nasrûnâ di wê kêlîkê de êdî alîkariya me bi ser wan de tê. Fenucciye men neşâ'u ê ku em bixwazin em wan xilas dikin. We lâ yuraddu be'suna anil qewmil mucrimîn û ezabê me ji ser komela gunehkaran jî nayê zîvirandin û vegerandin. Yanî ê mucrim, vanê kafir, Ê ku înkara me dikin, neyartiyê bi dewleta me re, bi qanûnê me re, bi şerîeta me re, bi dînê me re neyartiyê dikin. Gava me ezab şiyan, ezabê me ser wan nayê zîvirandin. Yanî îllah wê ezab ser wan de were. Ev çi bû? Leqed muheqeq kane heye fî qesasihim di çîroka vana de. Ya va birayê. Ya va qeresûla. Behsa va qeresûla ê ku me ser pêhatî û çîroka wa gotî Îlya Yûsif pêxember jî. Îbretun li ulil elbab di qisseyê vana de îbret û we'z û şîret û nesîhet hene ji xwe yî aqila re. Yê ku aqilmend bê, şehreza bê wê ji xwe re îbret ji qisseya wana bigirê. Ma kane hadîsen yuftara Evan Qur'an Qur'an ne ştegaliyeke ku Muhammed ji ber xwe ve çêkiribe, îftîra li Xwedê kiribe. Na xwe çi ya? Welakin tesdîqellezî beyne yedeyhî Welakin lê belê tesdîqellezî beyne yedeyhî Ev Qur'an tesdîqa wan kîtabê beriya xwe dike. Yanî a Tewrat û Încîlê. Û we tefsîle kulle şeyin. Û ev Quran tefsîlatî û şîrove û berfirehiya hemû tiştî dike. Yanî ti tişt namêne ku tefsîlatiya wê ji me re nake. Û we huden. Û ev Quran rênîşan û hîdayet e. Rêya rastiyê şanê xelkê dike û we rehmeten lî qewmin yu'mînûn û ev Quran dibe sebebê rehmê ji qewmekî ku bawerî û îmanê pê bênin. Naxwe ev Quran berê riya rastiyê dide yanî riya rastiyê şanê her kesî dike. Lê belê ê ku îman û baweriyê pê nêne ji wan re nabê rehm. A, ji wan re nabê rehm. Weke niha em hal û mînakekî em bêjin. Ev îlacê textora ê qistexanê ev îlac derman e ne wilo? Wê kî feydê jê bibîne? Vêga îlac ne ji min tenê re çêkirine ne ji te tenê re çêkirine. Ji însana hemû re, ji nexweşa hemû re ew îlac çêkirine. Kî nexweş bê ew îlac jê re ne. Lê belê kêjan nexweş wê feydê ji wa îlaca bibînê? Wextê ku îlaca dermanê rast bê ha hîle û mîletê de nebê. Yê ku baweriya wî pê hebe wa îlaca bixwe wê feydê jê bînê. Lê wextê ku tu wa îlaca bênê jî û tu nexwe tu feydê jê nabînî. Haydî baweriya te bi vê Quranê nebe, tu jê re teslîm nebe. Ev Quran ji te re nabe rehm. Nabe sebebê ku îdî Xwe Teala rehmê li te bike. Heta ku Xwe Teala rehmê li te bike divê ku tu îman û baweriyê bi vê Quranê bênî. Divê ku tu bawer bikî ku şerîeta Xuda ye, qanûn ser vê qanûnê re nînin. Qanûna ser vê qanûnê re ne qanûnê demokrasiyê, ne qanûnê layîqliqê, ne qanûnê komunîzmê, ne yê sosyalîzmê, ez ti qanûna qebûl nakim ji qanûna Allah pê ve. Ha hingî wê bibê rehm dinya û axretê. Belê. Xwe Teala. Me ji rehma xwe û ji kerema xwe û ji hîdayetê me dûr û mehrûm nekî. Amîn. Wa axiru de'wana en elhamdulillahî rebbil alemîn Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rebbê alemê ye.